Ji berî çar salan ve û ta roja îro Kurdên Şamê bi awayekî berfireh beşdarî şoreşa Sûrî bûn û taxa Zorava ya Kurdî yekemîn devera ku agirê şoreşa Sûrî tê de hatibû vêxistin. Rewşa Kurdên Şamê ne wek rewşa Kurdên Sûrî bi tevahî ye, ji ber ku Şam paytexta rejîma Esed e û ewlekariya rejîmê tê de xurt e. Lê tevî vê yekê berxwedana gelê Kurd li Şamê gelek çalak bû. Siyaseta rejîma Esed li ser hemî pêkhateyên Sûrî yek bû. Lê zor û sitemkariya ku bi ser gelê Kurd de dihat zor dijwar bû û tawana Kurdan ji hêla rejîma Be'z ve her tim hazir bû ku Kurd bi aliyên cîhanî re girêdayî ne û armanca wan parçekirina Sûriyê ye. Tevî rewşa siyasî ya xirab lê rewşa Kurdên Şamê ya aborî jî xirabtir e. Krîza Sûrî hêşt ku bihabûn di hemî aliyên jiyanê de çêbibe û dîtina kar gelek qels bû. Her wiha rajaya xizaniyê di navê civaka kurdî de ya Şamê bilindtir bû. Tevî ku beşekî mezin ji bajarê Şamê di bin kontrola rejîma Esed de ye û li gorî ragihandina alavên rejîmê ku aramî tê de heye û jiyan normal e. Lê wek ku tê xuyanîkirin ku ev nûçeyên ku ji hêla televîzyona rejîmê têne ragihandin ne rast in û tê zanîn ku rejîma Esed ji 40 salî ve di warê belavkirina nûçeyên derew de gelek jîr û çalak e û ew ta di rewşa hawayê de jî derewan dike. Di zivistana îsal de Kurdên Şamê dixwazin ku zivistana îsal di zûtirîn dem de bi dawî bibe. Ji ber ku pêdeviyên zivistanê tune ne û mazot eger hebe bi nirxekî buha tê firotin û tiştê ku rewşa nişteciyan dijwartir dike bahoza berfê ye ya ku di cara yekemîn de bi dijwarî bi ser Rojhilata Navîn de tê. Li gorî çalakvanan ku hejmarek mezin ji malbatên Kurd ên Şamê û bi sedema bidestxistina mal û xaniyên wan ji hêla şebîheyên Esed ve û bi taybet taxên Mezzê û Dimmer, neçar man ku ji mal derkevin û bê xanî bimînin. Li hêleke din encûmenên xwecehî û ji ber astengiyên ku ew di rewşa siyasî de rastî wan tên, neçar in ku van malbatan bê alîkarî bihêlin.